Mirovekî xwedî bîr û bawerî, ji doza xwe qet venegeriya. Di rojên dijwar de gelek zehmet kêşandiye. Mirovekî dilê wî bi azara netewî hatiye sohtin û ji têhniya roja azadî û serxwebûna Kurd ev dil peritiye. Mirovekî di zindanê de bû helbestvan. Mamosteyê hêja helbestvan Yûsif Berazî bê buhar. Kurt e jiyana wî. Navê wî Yûsif kurê Elî Eliyê Şêxo ye. Di sala 1931ê li gundê Tilcircê, gundê Tilcircê dikevî bakurê Helebê, ji dayik bûye. Ji beriya 40 salî ve helbestê dinivîse û hîn berdewam e. Gelek hunermendên navdar mîna Mihemed Şêxo, Mehmûd Ezîz Şakir, Seîd Gabarî ji gulîstana wî gul çînîne û dane. Berhemên wî çapkirî ev in, Zindan, sala 1988an de hatiye çapkirin, Helbest. Bang, sala 1997an de hatiye çapkirin, Raperîn, sala 2002an de hatiye çapkirin, Serxwebûn, sala 2006an de hatiye çapkirin. Li ser çava tu hatî bê buharê me. Li ser çava tu hatî bê buharê me Çimê van kî delalî tu li şarê me. Bi hêvî me demek xweş tu biborînî Şevek taybet ji helbestan li dar xînî. Tu şêrîn kî bi nifşê nû zimanê me Tu zanî ma çi dijwar e zemanê me. Ji zarê te dixwendî bilbilê xemgîn, Çi awaz û newazê pir xweş û şêrîn. Te gazî kir gelî Kurda ji xew rabin, Divê ku em di cîhanê ne winda bin. Di zindanê te zindana xwe danîbû, Di bangê de bi derdê me te zanîbû, Di pişt re raperînek nû li dar danî. Heta ku serxwebûna xwe bi cî anî. Ew ê helbesta di wê çaxê de bi di stran de di pêşî stran bû û min tembûr lê dixist. Lê piştî ku bi berda ez hatim serê kanî ji gundê xwe derketim salê 56an xortekî ban min kir. Got tê bêyî ba me. Min got çi heye? Got civanê Partî Şûî heye. Ez bê re çûm, min dî Seydayê Reşîdê Kurd rehmê Xwedê lê bê. Reşîdê Kurd jîr bû, zane bû. Ez yanî ke dostekî Şûî bûm, dostekî Şûî. Di wê çaxê de Reşîdê Kurd rabû di pê re ji min re ew hanî, rêziman hanî. Rêziman ê wî bû. Rêziman tabî ji me re jî dixwand, ders dida me û heya niha jî ez bawer im ez hinekî jê zanim ji bîr nekiriye rêzimanê wî. Û hinek jî ji Osman Sebrî rehmê Xwedê lê bê. Osman Sebrî ez salê yanî ez çend cara çûm ba wî, sê çar car çûm ba wî. Di pê re ez xwest ku ez Elûdê çawa bikim. Mele Mehmûd jî ji min re Nûbiharê Ehmedê Xanî anî. Min rabû Nûbiharê Ehmedê Xanî min xwend. Di pê re xortek hebû navê wî Ehmed Ebdilselam bû. Ji xelkê Mêr'ê bû. Mêr'ê bakurê Ereb bû. Lê nav Kurda mezin bûbû, bi Kurdî wek min zanîbû. Wê çaxê edeb Erebî dixwend û vê re edeb Farsî dixwend. Edeb el Farsî. Min got Ehmed got çi ye? Min got tu çi dixwînî? Got şi'rê Fîrdosî, Şîrazî got ê ew ê şi'rê Umer Xeyam. Min got tê çawa ye urdê wî da min da min. Min gelkî xwe tê de dora sê meha westa ez hûbûm erûd binivîsim û çawa meraqê min lê hebû. Wê çaxê de piştî ku ez em salê 66 em hatin girtin. Em 54 kes bûn. Ji Dêrikê heya Serêkanî. 23 ro sibê û êvarê lêxistin bû. Di wê çaxê de tiştek hate bîra min. Min balê xwe dayê ez jî tenê xwe em yan hînek ji me em herek di ortê hepsê merkezî de her navberê di meh cea min feyda keye. Hînek di du xistibû hînek yek xistibûnê hînek jî xistibûn ewa. Ez bi xwe êr ber îdarê de bûm. Ez sibê re bi serê xwe re min dî carkê Hemze Niwêran rehmetî û Hemîdê Silêman li hemberî min in. Hemîd Derwîş. Ronayîk ji tiqteqek jor çûna daye wê. Di wê çaxê de yekî şurtî hebû li serê kanî cîranê min î du sala bû. Yanî cîranê min bû ez wî rast dikim. Navî Ebû Hesen bû. Ew rabû Hesekê li ber hepsê bû. Ê me jî nedijîn kes nêzikî me bê. Nizanbê em li kur in. Ile xwarinê me jî dijî emnê siyasî digotin mibahis. Di wê çaxê de min got Ebû Hesen got çî min got ez xwestim yanî dilê xwe de got ez xwe şiirekî binivîsim. Ê qelem tune bû. Min got me ende kebrît. Allah wekîlek. Hevalê min jî sax in. Min dî got eş be tehriq halek min got welle tixaf. Atînî da min. Min şewita min li ser dîwêr danî. Min got rabin ji xewê çavên raketî. Ev dil şewitî agir pê ketî. Şîrina min çû tu dil pê ketî. Lê çi bikî min û ji dest min derketî. Şêrîna min çû. Dilê mirîne. Ez van dikim. Gazî û qîrîne. Kanî diktor zan derman lê dîne bigre bi dest û ji min re bîne. Kanî diktor zan derman lê dîne bigre bi dest û ji min re bîne. Min got hebs û zêndan kûl û tarî xewa min nayê. Ji eşq û evîna gulê ketim belayê. Gula min vebû bîn dabû li serê çiyayê. Min got gula min were vir gostê wextayê. Min got gula min were vir gostê wextayê. Ev helbestê min î pêşî bû di hepsê de min zanî min çawa kir? Ê qelem tune kaxe tune min li ser wî xetî min royê du mars ji ji ber dikir. Min hema bi serê xwe bi zimanê xwe min ji ber dikir. Bînî merî kûr bê ji xwe tişta bêjî. Ev ê pêşî bû. Ev pêşî destpêkê bû. Tabî helbestê min 67 de tabî ez wextê ku bi navê Hizbê Şûî Reşîdê Kurd min yek goyek negot Reşîdê Kurd dihat Cîgerxû jî du car hat. Hat serê Konî. Wekî carkê bû mîvanê min. Reşîdê ew Cîgerxû rehmetî dîwanekî xwe jî da min ê yekê. Dîwanekî xwe da min. Min ew nas kir wê çaxê. Lê 67 min dîwanê xwe min şiir dinivîsî min dibir ji wî re. Seyda min şiirê xwe jê re bir gelek alî min jî kir. Dawî got wellahî got Yûsif min got çi ye? Got ne hewcî tu ji min re bînî şi'rê te li ser tefîlat û urûd in. Şi'rê te baş in, sihetê te xweş bê hema binivîse. Zatî ez jê qut nebûm seyda bes di sala ne ew avêtin Swêda nefî kirin seyda. Salê 79 ên ez çûm ba wî min şeş helbest birin jê re. Min dî got Yûsif min got çi ye? Got bi Xwedê rêyê dişemê ez dimeşim darim Swêd. Min got Seyda tu çima tê herî? Got wela ji min re kert şandine û ez ê herim. Min got tê me sêwî bêrî? Got na ez ê vegerim. Lê vegeriya 84 a cinaze hat. Ez im ev germaz, ez im ev mêrxas, belê ez im Kurd. Mehmûd Ezîz rojê hînî hat. Min heps û zêndan û rabe ji xewê min şeş stran dayê. Min jî awaz jî min jî hinekî hebekê musîqa xwendî yanî ne pir. Neîm Delal bû li Helebê ustazê musîqa bû em diçûn ba wî. Erê lê min dî pêra komên kurdî tune ne yanî bi ûd bi tayê dixin tebû tayê dixin dest jê berda. Di wê çaxê de min awaz da danî heps û zêndan û rabe ji xewê were were Gulîzarê û ê dinê min dayê hasilî şeş. Gulîzar Gulîzar Ez ê rûniştîme li bin dara gulê li Sirekanê. Min dî Gulîzara me nav danî, pişta xwe da min kirî meşik bi giranî. Ax Gulîzar Gulîzar Ez ê rûniştîme li bin dara gulê li Serêkanê. Min dî Gulîzara me nav danî, pişta xwe da min kirî meşik bi giranî. Me bang kire Gulîzar, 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 Gulîzar tu bihara emrê min ê Gulîzar. Min got were were Gulîzarê sîfet wek hîva buharê rû wek kulîlka hinarê wer ji min re tu xweşyarê Gulîzarê tu xweşxatir aşiq bûn wek Leyl û Mecnûn here wer ji ber min û sibê heya êvarê. Min te nihêrî me ahîn kişand, me ahîn kişand dilê me şiya. A min te nihêrî me ahîn kişand, me ahîn kişand dilê me şiya. Ez bûm wek dîn û serxweşan, ez van dikim şîrîn yarê, ez van dikim. Şîrîn yarê were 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 gulê zarê. Gulîzara min dibistanê, çend tel desta leywanê. A gulîzara min dibistanê, çend tel desta leywanê. Xelka alem tev dizanê, weke berfa li ser zinarê. Weke berfa li ser zinarê. Were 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 gulê zarê. Di pê re jî min rabû. Di stran de dayikê bû 80. Erê Mehmûd Ezîz çû Libnanê. Wê çaxê got Mihemed Şêxo ne dengbêj bû. Mihemed Şêxo bes biziq lê dixist. Dengê wî jî got got tu bistirê wî got wa ji min re got. Got bistirê got dengê min ne xweş e. Got wa te strand got dengê te pir xweş e. Mehmûd Ezîz rabû di stran ê ku min da Mehmûd Mehmûd da wî. Mehmûd Ezîz da wî. Xwest ku pêş keve yanî. Ê rojke 73 bûn. Ez li mar bûm. Min dî carkê yekî dirêj xora got ma ez filan im got belê got ez hatim ba te kî Mihemed Şêxo got li ser çava. Em çûn mal. Got wellahî ez dixwazim stran ji te dixwazim. Min rabû strana da wî. Stran wê çaxê. Rabû wê çaxê çû Kurdistanê zatî. Wê çaxê Derdan çi ez dil jar kirim hey felek. Îro ez im dil û revend bend û binê. Derya xema ew kûre pê. Aman dilo, aman dilo. Aman dilo, aman dilo, derdê yarê tu bê. Piştî ku çû li wir ma, piştî vegeriya 83 ya dîsa min dî ew ya û Ebdullahê Mile Elî hatin. Em rabû stranê min dîsa danê. Di pê re min stran daye. 18 stran di du jî dernegotiye sisê jî da Seîd Gabarî. Koçê min bar kir. Koçê me bar kir danîn zozan Ew birdin xweş emir û çîman Hatin ji dûr de wa bir vegirtin Dijmin li dor min çadir û sêwan Hatin ji dûr de wa bir vegirtin Dijmin li dor min çadir û sêwan. Tromplêta lê dixim, tembûr lê dixim, cumbiş lê dixim û dengê min jî ne kêmî dengê wan bû yanî. Ji wa milê min ji xwe nekir kar, min xwest ku ez wan pêş xim. Min îhtîkar nekir. Heta na min 64 stran dayî dengbêja. 64 stran. Gişkî ji meqamê min. Zubêr Salih Dusêne, xortekî din ew e, Cemîl Şêxo kurê birê min e, ew jî şîîtek dagirtî. Karê min jî ev bû. Ez bûm firar dûr bûm gelo jiyarê. Qe dost neman tev bûn neyar bicarê. Dewran li min ew çep gerî li paş mam. Bûme gumok hêsrê min tim dibare. Ez ji hepsê derketim 57 min feyde de bû. Ez birim Şamê. Şamê ez birim Şêx Hesen. 14 de tê de mam ez derxistim hepsê Kelê. Ji hepsê kelê ez hanîm Hesekê hanîm Qamişlo. 66? Na, heftê. Erê, ez pê piştî du meh û rûkê ez berdewam şekil min fehm nekir. Ez hatim di hevalekî min heye bêbê Cim'ayê Hesê, însanekî wek hazir însanek efendî ye. Heta lê xistin perdê guhê wî jî qut kirin. Istazê medresê bû. Berra wî jî dan. Min got derdan çi ez dil jar kirim hey felek. Îdî nikarim bêjmirim bûn gelek. Barê xizanî jî li min hîn nebes serda ji pîsa ra çi ez bûm henek. Mêrên gemar îro hemû pêş ketin. Karê nebaş îro ji war baş ketin. Kûçik li ser hestiya bilez kom dibin mêrên dirist nabin xulam paş ketin. Wê tişt nebê parek ji çem qels dibe, bahtê gemardajo li ser kom dibe. Lê qet gemar avê çema nagire, av xurtibe dajo gemar pak dibe. Zor nebin birçî û bêwar û jar, lê baz ti car naxwe ji goştê mirar. Zanî ti car nabim xulam hey felek, tim bergirim mudafî min razî me ez bêbhar. Cerdên xemam esker himûm, cerdên xema wan dest li min dane hev. Pêş ta bilez ew tên bi meşgeh birev. Piştî ku ez mam bêbihar narevim, dem bê bi cengê ez bixim wan ji hev. Diljar Ay Êdî nika ez bijmêrim Bûn gelek. Barê xizanî jî li min nebes. Serdar bi saraçe bûm henek bûm henek. Min got çi bikim bican. Piştî herê jîna ciwan. Baxçeyê min hişk tê de gulek nakê xuyan. Qutbî ji ser îro çi ba ava jiyan. Av nê jî Bîngolê û Kanî Serheda. Tewden ji Şalûla û Qumriya Qenê. Geriyam li nav tiştek ji min ra tê tunê. Tê de biyan ez bê miraz wermam tenê. Tiştek ji xelsan nê dibên hêvî Xweda. Destpêka naskirina me bi mamoste Bêbuhar Yusufê Berazî re di rêya hunerê de bû rastî. Ji ber ku ew berî me dest bi saz û bi awaza kiribû û dest bi şi'r kiribû û hinek şi'rî û helbestî wî hebûn, amade bûn. Wexta ku em hatin serê kaniyê têkeliya me zêde pêr çêbû. Him di rêya ziman re, him di rêya netewiya me rê bi hev re, him mirvantî me yî dûr jî heye, him hezkirinek, hezkirina hunermendê, him hezkirina merivtaniyê û hezkirina exlaqê wî rind û bilind. Têkeliya me zêde pêr çêbû. Mehmûd Ezîz wê çaxê destpêka wê stran mastranê folklorî digotin, hinekî çend hebê erebî digotin. Ya têkeliya me bi mamoste Yusuf Berazî zêde çêbû, wexta ke çend awazê awaz dan mamoste Mehmûd. Van awazanê Mehmûd awazê klasîkî digotin û ê folklorî digotin, tişkî nuh ê wî tişkî nuh tune bû. Mamoste Yusuf Berazî jê re got çima tu stranê nuh nabêjî? Got wela stranê min tune. Ez mecbûr im ez ê stranê xelkê bêjim, ez ê stranê folklor bêjim. Got na hene ez çend stran cem me hene. Hinek stran cem me amade ne û ji wan gondarî bike, belkî tu ji wan hez bikî tê wan bêjî. Tê bîra me, xweş tê bîra me ku strana Gulîzarê bû, helbest û awazê mamoste Yusuf in û Heps û Zindan Kûr û Tarî û Rabe Ji Xewê û Şîn Borîhan û Te Dilê Mir Lê Canê ev pênc strana amade bûn. Da mamoste Mehmûd Ezîz û vana stra û gelekî pê navdeng bû û deng veda bi rastî yanî van stranana. Dengê Mehmûdê Zelal û helbestê mamoste Yusuf û awazê wî gelekî xweş bûn, gelekî dengekî mezin vana vedan. Ê di pê wê re çû ezgeha kurdî li Iraqê, ev her çar pêncana jî hatin tomarkirin di ezgehê de û dihatin weşandin bi rengekî pir xweş dihatin weşandin. Û ji wê de vir de ca dîsa çend stranê din jî çêkirin û dan mamoste Mehmûd. Û têkeliyê me ji wê çaxê de yanî bi rastî bi pê re hîn zêde bû, her çû çû zêde bû. Û ez dibêm belkî ev bû dor zêdeyî 40 salî têkeliyê me mamoste re her roj bi roj zêdetir dibû, xurttir dibû, xweştir dibe. Û em gelkî spasiya wî dikin ji ber ge yanî ê min jî bida alîkarî min jî kirî yanî. Destpêka min wexta ku min çend helbest çêkirin destpêka wan de hinekî kêmasiyê wê hebûn, hinekî xeta mer derbas bûn, şewşî şaşînî hebûn, çewt bûn hinek ji wan yanî alîkarî ku mer kir ew helbestana duzan kir û serrast kir. Tê bîra me û strana Zeynebê a ku min çêkiribû, ewî hinekî alîkarî mir kir, ez keçika kurdî me, alîkarî mir kir, te hela binê Leylanê wî alîkarî mir kir, evana jî wî alîkarî mir kirin. Ê ne alîkarî Mehmûd Ezîz tenê kiriye, alîkarî mir jî hinek kirîn. Ez gelkî spasiya wî dikim û em bi hêvî ne emrî wî hîn zêde bibe û hîn dirêj bibe. Şîn Porîhan lo dilo di nava dil de Berdayî reh dilo nav dilê min de ay lê lê Şîn Porîhan lo dilo di nava dil de Berdayî reh dilo nav dilê min de ay lê lê Rîhan barê eşqê lê li min hilda Bar giranê li min wey rabe di bin de ay lê lê. Lê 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 Rîhanê tu delala nav giranê tu ji evîna dil bi canê tu lewenda koy ciwan. Ay lê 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 Rîhanê tu delala nav giranê tu ji evîna dil bi canê tu lewenda koy ciwanê. Ez îhtiram dikim ji ê nivîsandî. Lê ê nûje jî ku tu rind binivîsî wek Mehmûd Derwîş, wekî Nîzar Qebanî, wek ê din ê din. Lê merî ku nizanibe ne kanê klasîk binivîse û ne jî kanê nûje binivîse. Belê di gundekî de, di welatekî de du helbestvan hebûn. Niha di gundekî de çar in. Û ez rayê xelkê li ser rayê min re ya nika bê ez ê sihetê wan xweş lê ku nûje jî nivîsî dibê ne dûrî musîqa be û ne ku dûrî lehm be. Niha mesela tu zanî mamoste Cegerxwîn kî me ez wek wek serbest e ha yanî lê têm lehnandin. Yanî ne dûrî dibe ku berê niha were ku wextê yekî wek Um Kelsûm, wekî wek Mihemed Ebdulwehab, wekî ba stranbanê ê kev bilind ku wextî ne şi'rê Ehmed Ramî bana û ne ê Emer Xeyam ba û ne ê Ehmed Şewqî bana ma dibû stran. Ne musîqe yanî divê şi'r bilehine. Û dibê şi'ir bibe stran, ne dûrî musîqa be. Bi carekî de gotin ne bes e. Yanî dibê weznekî musîqî tê de hebe. Û tabî milet kê qebûl bike ew ya milet wî bilind kî wî dadixîne. Lê di wextê me de em bi xwe klasîk in. Em nikarin nûjen binivîsin. Em bi xwe klasîk in. Yanî hîn ti caran komatekî me tune ku em dakevin û em bi hev re bikin. Her kes diliya xwe dinivîsê yek helbestê yekê ew nake. Tabî helbestê Seydayê Tîrêj ê klasîk e, Cigerxwîn vana min xwendine, ez ew dibînim. Lê hînek hene ku ji min re tînin tên divê ziman de tune ye. Bi Xwedê ziman jî nexwendî, bi Xwedê wî ez zon dixwim emrê wî jî ne mezin e. Di pê re jî tiştek yanî ser wî derbas nebî û di pê re di ziman qewaid de jî wî yanî divê ku yekî kêm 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 yanî 70 80 sed kitabek xwendibe û di pê re helbest xwendibe. Ê ez nêr bi qewaidî û rê rêziman û rênivîs û dîrok û tiştê wanî tê de tune. Erê lê berî ku binivîsê divê tiştekî mialece bike û ne dûrî musîqa be û tabî rayê milet ser rayê me re ye. Li gundê me de medrese gunda tune bû. Fransa li vir de bû. Herbê alemî jî bê kes bû taristanî birçî bûn. Kîlo germî ti heba Fransa dibir çû. Pere tune we bixwenda. Di gundê me de bajdekî hebûn xwendin. Xwendin di bajarê me de babê de sefî pênca bû, sefî pênca bekelorya bû. Sefî pênca dibûn ustaz. Sefî pênca dibûn ustazê medreseyê, dibûn reqîbê dereka. Li Sûrî sefî neha tenê hebû li Helebê ew ya bînî camia bû. Ku bekelore bixwenda diçûn Bêrûdê kulîye li Bêrûdê dixwendin. Di wê çaxê de ez ê çawa bikim? Ez ji xwendinê hez dikim. Tabî hinek Quran me Quran melek hebû me hîn ber wî ew dikir yanî. Em ho bûn ew ê. Lê min çi kir? Kurekî pismayê min hebû di du xort bûn diçûn dixwendin. Min kitabê salê çûnî ji wan distand. Ez diçûm bavî, bavî, bavî min xwendixwand. Min hesab mesab dest jê berda. Qewaid, ziman, tarîx, tiştê wanî. Min çar sef xelas kir diçûm ba midîrê medresê navî Mihemed Elî Mexrebî bû. Digot midîr techîz. Sefî çara bînî bekelorê niha bû yanî sefî bî sefî yanza bû. Ez diçûm dinecihîm. Her çekî dinecihîm. Heya sefî çara bînî ku sefî niha bihesibî. Yanî xwendina te erebî ye? Ha erebî erebî a. Di pê re bi tirkî. Tirkî te nexwendî? Ha ha. Li medresa Na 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 na. Min bi xwe xwend bi xwe çûm fehsê. Tune bû tiştek tune bû. Em birçî bûn. Yanî ku ne kar ne şixul gundî gundî bûn yanî gundê cot bû ew bû. Pere tune bavê me dişandin bixwendin bi dema. Em çar bira bû xwişk. Mesafê çar asan sefek ji te mabû. He? Sefek ji te mabû te yê bistende ya. Erê, ez ji te sefek ez ê niha ustazê medresê bim. Te sertefîka bistende. Lê qewaid, ziman temamî her tiştek bi zimanê erebî vir de lê bi ser xwendinê kurdî niha min zimanê erebî qewaidê erebî ji min ji bîra îmle min ji bîra kirî. Bi Xwedê. Yanî ez wan nêrim. Lê tirkî jî tabî tirkî kevn ha. Min xweş tirkî ez gelkî ew û Xwedê bi kurdî jî ez hatim li vêrê ya. Piştî ku lê zimanê Reşîdê Kurd û Reşîdê Kurd ders da me û hînek ew dihatin yanî ew dikirin. Em bûn zimanê kurdî, îmle, rênivîs û rêziman û. Bese cilka xewê bavê li te şerm e tu razabî. Bizane ku cîhan dewr e divê her dem tu pê rabî. Şev û roj tim wek hev nayên cihû warê xwe diguhêzin. Di vî çax û zemanî da divê pispor û zana bî. Ji karwanê dem û wextê nemînî tu li paş Kurdo. Bi hêvî û bi lavlavan ew ê heqê te winda bî. Bi ilm û xwendin û zanîn divê pişta xwe bijdînî. Bi kona re bid û bistî ne yê sîwa ku werdabî. Dema kar û xebatê ye xwe med alîkî dem seyde, bela para te ya şêr be ne ya wa wî ku hirça bî. Heq û edalet xurtî ye ji mêj ve hatiye gotin. Di destûra Enûşêrwan di qanûna Hemorabî. Nezanî derdekî zor e xebat te pûç û vala ye. Bi ka û kî nezanî tê şivanê kar û berxabî. Ev ê êşa sedê salan nekî derman bi zanînê. Di bin destê neyaran de tu dê reswa û kola bî. Tifing û xamek û herdu li meydanê nebin hemdem. Tu nagihêjî tu armancan eger gurçik ji pola bî. Welat keç ap û dotma me bilind û çavreş û rind e. Divê îro li meydanê wekî Xesro û Kawa bî. Kum û kolos li ber lingan nedî erdê bi gernasî. Ne parêzî ji xwînxwaran bi sîngê gew tu şa nabî. Bira tîrej bi dilxwazî didî ber te riya jînê. Welat doj e eger tê da ne serbest û ne azadî. Bi hêvî me ku şi'ra min ji te îro bibî dersek. Nebî xurdê çira xwîra ne bilûra li ber gavî. Min nav di hevalê xwe de min digot kesê bindest ji dijmin ew netirse. Li dij dijmin divê ew dest hilîne. Li ber dijmin serî deynê bitirse. Ne mafê wî li dinya jîn bimîne. Kesê tirsok her roj dimrê li dinya. Kesê mê rojekî dimrê dijînê. Kesê tirsok bi saxî nav mirî ew, kesê mêrxas ku mir lê nav dimînê. Wekî baz wê li ser çiyayê bilind bê, bi azadî jiyana xweş bibînê. Kesê tirsok riha nabê ji dijmin, ji dijmin ra mirîşk bê wê dipînê. Ji bo hêka xwedîkê wê bikêrê, serî jêkê li dinya wê nemînê. Ji ser çiyan av ku bê xwar wê zelal bê, li cî kort av genî bê wê bimînê. Li hawêr wê mirovê wê nexweş bin, ji kilmêşa ji mîkrobê jî bînê. Kesê tirsok bi wî ra gel dibê qels, netirs mêra di nav gel da diçînê. Kesê mêrxas ne bes mêr bê bikuştin. Kesê mêrxas divê ew ya bixwînê. Ji zanyarî, ji aborî, ji konî, bi her siyara ku azad bê bixwînê. Kesê tirsok nebê tacir li bazar. Ti kar nakê newêrê ew kirînê. Qesab ew bê dirav nadê kibabê. Kibabê kes qe têr naxwê ji bînê. Bi dil ew kes ne wek Ferhad û Mem bê, ti car namrê ji bo Şîrîn û Zînê. Mirin te'lî mero barkê ji dinya, kesê namûs ku pir bê wî dişînê. Jiyan min bê bihara xweş bihartî, bi zanyarî bi ramanî bivînê. Kesê bê hiş ti car wê guh nedê min. Kesê hişyar ji min wê sûd bibîne. Rabe rabe pismam rabe pismamo ji xewê rabe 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 pismam rabe pismamo ji xewê rabe Rabe xew ji me re nabe o rabe o rabe o rabe o rabe rabe. Ev dem ne dema xewê ye, ev dema demê cengê ye. Ev dem ne dema xewê ye, ev dema demê cengê ye. Va leşkerê dijmin tê ye, şer li ser namûsa te ye. Ora be, ora be. Hîva li çarda dêm tu yî li ser recez e. Rohnî didî nîvê dila. Eşqa te a ê pê nexweş derman tu yî hem jî bela. Por zehferana hind midî têl têl li ser dêmê bela. Ebrû kevanê Rustimî tîr tê ji wan nîvê dila. Hawêr perî rojê bijang, çavên te kes pelgên gula. Sorsêv hinarkê rî te yên, lêv şerbeta va sor gula. Dev xweceya mircan diran, wan ez kirim derd û bela. Gerde şûşa emberê, mesûm ji hilmê jê derya. Sînga spî sêvên li ser hildane gewdê paxila, bejna sero gava dihat bê hemd got sed maşella. Govend gerî pêşî te girt, tarî li min wek roj hila, talan te kir dilbir ji min, bûyî sitî ez bûm mela. Naçim hecê qubla mitî, çi bikim bi wan som û sela, ez bûm wekî Sen'aniyê Ket mezhebê olê fila. Min dî di xewsîng bû buş bû cinet. Kêfxweş li ser min dest pela. Ava jiyana min li ser. Kanî ji bîngolê bela. Min got vexwim belkî bi wî. Derman bikim derd û kula. Rabûm ji xew xewna min pûç. Min got Rebî la hewela. Hêsrê min şand arê dil. Hêsrê ku wî arî kera, got bê bihar îdî bes in ristê li ser va rûpela. Eger yarê hembêz nekî, çi bikî bi nîşanê tilya, ger wek siyamen mêr nebî, yar nê bi lavlavê me re. Seydayê bê bihar behreya wî heye, mewhîba wî heye, mûsîqar e, stranvan e, helbestvan e. Xuda temenî wî dirêj bike, hîn jî xort e. Hat xweş buhar çûn nav gulan, Fîxan ketin va bilbilan, Geryan li nêv min yar nedî, Çipîm di pê va sor gulan. Daket ji jor bilbil min dî, min got teyara min nedî. Daket ji jor bilbil min dî, min got teyara min nedî. Ew bilbilê wek min hejar, sûn xwar û got min yar nedî. Ew bilbilê wek min hejar, sûn xwar û got min yar nedî. Ez wê de çûm şalol min dît, min got teyara min nedît. Ez wê de çûm şalol min dît, min got teyara min nedît. Şalol girî û sed ah kişand, got min bira yara te dît. Şalol girî sed ah kişand, got min bira yara te dît. Yara te dît got min li vir, keftar bi gur ve hat û bir. Yara te dît got min li vir, keftar bi gur ve hat û bir. Rovî û torik jî te. Şevên ez pê nizanim çûme kur. Rovî û korik jî tevên ez pê nizanim çûme kur. Dîsa buhar reş bû li min, sosin û gul tehlûm bi min. Dîsa buhar reş bû li min, sosin û gul tehlûm bi min. Ez pir girîm dost jî girîn, milet tev dil şewtî bi min. Ez pir girîm dost jî girîn, milet tev dil şewtî bi min. Ez bûm wek hejar bê kes û pîr, bin dest û bê hal û yesîr. Bûm wek hejar bê kes û pîr, bin dest û bê hal û yesîr. Rojek tenê min xweş nedî, çi bikim bi halê te em feqîr. Rojek tenê min xweş nedî, çi bikim bi halê te feqîr. Bê 100 bihar dilşane be, ku 300,000 reng tê de be. Bê 100 bihar dilşane be, ku 300,000 reng tê de be. Ez bûm bê bihar zê çi bikim ji bihuşta ku Kurdistana me dinê êv de nebe. Ez bûm bê bihar zê çi bikim ji bihuşta ku welatê min.